Ji bo werzê çandiniya îsal, Amerîka careke din tovê çandina genim pêşkêşî navçeyên Rêveberiya Xweser kir. Ajansa Amerîkî ya Geşepêdanê îsal jî tibabek tovê genim ji bo Rojavayê Kurdistanê û Bakur û Rojhilatê Sûriyê şandiye. Endezyarê çandiniyê û pisporê geşepêdana berhemên çandiniyê Lame Mihemed ji Tora Medyayî ya Rûdawê re got, Şandina tovê genim ji bo Rojavayê Kurdistanê krîza kêmbûna tov sivik dike. Ev tova dişînê Rojavayê Kurdistanê. Ev tova bi rastî girîng e di vê wextê de kêmbûna tov û pêdawîstiyên çandiniyê. Ji ber bi giştî kêmbûn tov li vî alî heye. Çandiniyê genim zor girîng e li gelekî girîng e li Rojava. Ew ya ez bêm belkî wê yanî ew bi giştî kemiyê ku gerek nagire lê wê beşekî baş cotkaran yardimê wan bike. Mihemed got jî, radestkirina tov ji aliyê Amerîkayê ve dê berhem û dahata genim jî baş bike. Bêguman ev tova wextê radestî Rojava û cotkaran were kirin wê berhem zêde bibe. Ev xastan ev ev tovaya wê heger ev tiştê gotî îxtîbara lê kirî baş bin wê berhema cotkaran zêde bibe. Wê beşek ji kêşeya cotkaran û beşa ji kêşeyê were çareserkirin. Par sal jî Amerîka 3000 ton tovê genim radestî Rêveberiya Xweser kiribûn. Hikûmeta Sûriyê îdia kiribû ku ew tov xirab e û dibe sedema belavbûna nexweşiyên çandiniyê. Lê di daxuyaniyekê de Ajansa Amerîkî ragihandiye ku ew tovê îsal hatiye şandin çend test li ser hatine kirin ji bo piştrastbûn ji pakî û başiya wî. Ajansê her wiha gotiye ku ew tekez dike hemû berhemên çandiniyê yên ku tên pêşkêşkirin li gor geş û hewa û mercên çandiniyê yên xwecehî guncav in. Husên Omer, Rûdaw.